Dema ku em bijin peyva azad, gelo peyva azad qeyd û bendê wê hene, sînorê wê hene yan em bibêjin wek di asîmanekî de ye û wek balindeyekî ji xwe re tê de wek bi firê dike û bêyî ku sînor û kelem pêşiya fira wî hebin yan bêjin derbirîna wî însanê di wê asîmana peyva azad. Bêguman di destpêkê de gotine di destpêkê de Xwedê ye, ev di hundirê Încîlê de hatiye û ji xwe di Qur'ana pîroz jî dibêje El-kelime teyyibe keş-şecere teyyibe asluha sabit we furuha fis-semai te'tî ukuluha fî kulli hîn. Bi rastî destpêka zayînê jî gotin heye û gotin bi şêwekariyê jî heye. Jiyan ji xwe têkiliyê jiyanî tevdî bi gotinê yê, bi gotina azad e. Her kes dixwaze, her mirovek li çi xakê bi dixwaze bigê gotina azad, ku karibe gotina xwe bi azadî bêje û pêşkêş bike. Nerîna fikrê me li ser meselê yaneya peyva azad bi rastî tecrubak nihe girêdayî bi cîhana mecazî ve di demek dirêj de ev sê sal em ser kar û xebatê dikin. Grûpekî pir mezin e, grûpekî ji hemû welatayê, ji gelek welata tê de ne. Tev de çi wan digîne hevdû gotina azad wan digîne hevdû li ser wî esasî tev de bi hevdû re diaxivin. Armanca me jê bi xwe çi yanî? Di berî ku em vê yaneyê çê bikin gelek nakokî hene di nava mujteme'ê me de, di nava miletê me de. Yanî nakokî di warê çandî de heye, di warê aborî de heye, di warê siyasî de heye. Di hundirê vê yanê me re karê me karîbû yanî wek dibêje xîtabek çêkiriba yanî bo hedan dane ser gotinê, li ser nerînê û nerînê din ê hemberî me re. Bi rastî heta programê wê jî me newlo zêde tevlihev kiriye ji bo rehetiyekê di hundirê vê yaneyê de. Li gora ev sê salê derbas bûne, bi rastî vê yaneyê wilo têkilîn xweşik çêbikirin. Civak yanî mirovê di hundirê vê civakê jî wilo hinkî giyandin hevdû. Ew derket yanî ew nakokî dijmina dixist nav me de. Ew nakokî tiştekî mustena bû ne tiştekî wilo yanî hêja bû ku ku ev di nava civaka me dişê bibe bi rastî.